یەک ji girîngtirîn pêdeviyên jiyana rojana ya xelkê ava ve xwarnê ye. Li bajarê Qamişlo tevî astengî û zehmetiyên jiyanê her demekê kêşeya avê derdikeve û xelk gazinê di vî warî da dikin. Li gorî zaniyariyên xwecehî ji nava Qamişlo ji çend rojan ve hejmarek ji taxên vî bajarî bê avmane. Sedem aveyekê jî têkçûna wêstgeha avê ye ku li taxa Hilîliyê ya Rojavayî bajêr dikeve. Berpirsên şaradariya gel jî dibêjin ku di çend rojan da kar ji bo çaksazkirina vê wêstgehê têkirin û kar li ser çareserkirina kêşeyan têkirin. Lê bi sedema hinek zehmetiyên teknîkî ew çaksazkirin dereng maye. Li gorî zaniyariyên ku ji şaradariyê hatine ragihandin, qonaxa yekem ji karên çaksazkirinê bi dawî hat. Lê niha dest bi qonaxa duyem bûye. Bi mebesta çaksazkirina giştî û herdemî ji kêşeya qutbûna avê re li vê wêstgehê her wiha li piraniya taxên vî bajarî. Biryar bû di zûtirîn dem de kêşeya avê bê çareserkirin lê heta niha hinek taxên vî bajarî wek taxên Hilêliyê, Xerbî, Wista, Qudûrbeg û Muwazafîn gazinê ji berdewamiya vê kêşeyê dikin. Hinek berpirsên beşê avê di desteya şaradariyê da ku ser bi rêveberiya Xweser vane dibêjin ku qutbûna avê her wiha vedgere têkçûna wêstgeha bendava El Sefan a bi ser gundewarê dêrikê ve ku avê dide beşekî ji taxên Qamişlo. Sedema têkçûnê jî vedgerînên Gemar û Şêloya ku bi sedema barana zêde durust bûye û bandor li amûrên wêstgehê kiriye. Ji bo kêmkirina zehmetiyên li ser jiyana xelkê, welatî ji aliyê peywendîdar daxwaza çaksazkirina kêşeyên qutbûna avê dikin.